Pîrozbahiya destpêkirina sala nû ye ku li herêmê weke Şahiya Gaxanê wate gal tê zanîn. Li parêzgeha Dêrsimê ya Bakurê Kurdistanê bi beşdarbûna serokê şaredariya bajêr Şahiya Gaxanê hat sazkirin û bi def û zirnê welatî di nav kêfxweşiyekê de heta qada Seyid Rıza meşiyan. Ananı sara kanı sona sara ne uye gene. Kızıra dile gema es toke haştiye biro, rindiye biro, kharaviye dürşero, dina da kan da tenge duru, ana düzgün baba zira olvozu, gola bu yer zira olvozu. Şahiya Gaxanê li gor salnameya hicri, vek roja despeka sala nutê kabul kirin u her sal hefteya dawiya maha kanunê u yekem hefteya maha çile tê pîroz kirin. Tîma Şahiya Gaxanê dema gihîşte qada Seyid Rıza lîstikên gelerî lîstin û piştre jî çira hatin pêxistin da ku sala nû bi xweşî be. Komê welatî, komê erdina nû bû, bimbarek bû, ma wazêyim ki heştî bibû. Değerli dostlar, Welatî dibêjin ji bo berdewamiya çanda kevneşopiyê ew her sal beşdarî şahiyê dibin û hêvîdarin ku dê sala bê saleke xweştir be. Me kird bila, miyaz kird bila, yani na kultura ma gereke devam bu. Henşer. Narozi kultura ma de zahu zof miyimo. Kultura İran de kestu. Veri cönra millete ma devudi Roza Gaxan çevi çevi fetiliyeni art kerdini top, seker kerdini top, ruh kerdini top, hevla vrastini perik kerinari o çiyokü kerinari çiyokü fakir bir şeyini çedini uza barı kerdini. Şahiyan Gaxanê di serî de li Dêrsimê û li parêzgehên wek Sêwas, Erzîngan, Çewlîk û Mûşê tên çêkirin. Ku li gor baweriya Elewiyan roja destpêka ayîna wan e ku sê mehan berdewam dikin.